Bismillahirrahmanirrahim. Gel insana ji her tiştî ra car cana zemtê. Sebebê zemê jî ev e ji ber ku maliyet zêde dibe fabrîkator jî mecbûrî zem dikin. Eger ku zem nekin wê îflas bikin. Tabii ti kes naxwazek îflas bike. İca hema tiştek were aqlê me ji xwarinê, ji vexwarinê, ji gerê, ji sebze û meyve û ji seyahatê û ji bilêtê otela vesaire her tişt zem dibe. Eger ku zem nekin, okok me got wê îflas bikin. İca gava ku zem dibe, dewlet jî li gora wê zemê ji memûra ra, ji emekliya ra, ji îşçiya ra li gorî enflasyonê ji bo ku memûr û îşçî di binê zemê de nepelçiqin zem dike. Malûm e ana serê salê ji kengê de behsa zemê têkirinê ew e dibin işte ekonomîk krîz heye û filan ew eceba memûr zemê wê çawa çêve filanî bêvan. Pekî gelê insana baş e memûr jî biraz zemax bisînin, fabrikatör jî biraz zem bikin ji bo ku zarar nekin. Heqîqeten îflas tiştekî pir pîs e, Xwedayê Teala neyne serê tikeskî. Fakat îflaska dijî heye gelê insana, zemeka dijî heye, hay me ji wê zemê jî heye tune gelê insana. Rebê alemê me aniye dinyayê û Rebê alemê ji me re dibe îbadet bikin. Me jî maliyeta me zêde biye. Mesela emrê me berjor çi ye? Zarokê me çê bûne, xaniyê me çê biye, taksiya me çê biye, erdê me çê biye. Pekî ji îbadetê ku em ji Rebê alemê re dikin, me çiqa zema avête serê? Mesela nimêje, rojiye, hecce, zekate. Mesela salkê derbasî beşpar heta îsal, me çiqa nimêje sünnet kir? Me çend xetme Qur'an xwend? Qur'anê nizanin dibin em nizanin baba me zabûna xwezil. Çend em Fatiha xwendin ekstra kul huvallah xwendine, inna ateyna xwendine. Xwedî erda ve çiqa zekat da ji par heta îsal. Xeyş zekatê ve çiqa sedeqa xêra xwe da xelkê. Em giş tabî herkes mel gorî xwe. Em jî gere zem bikin ji îbadetê xwe ra. Zem tenê a dinya nîne. Gavak em zem nekin li qarşî Rebî alemê em ê jî îflas bikin. Yek nefeskî ku em distînin heqî wî çiqas e? Çünkü emrê me berjor diçe. Em jî car cana zem bikin kê ji bo ku em îflas nekin gelê insana. Gavak em zem bikin dibe ku em parîkî heqê Rebê alemê bidneke ku Rebê alemê li me nere. Fakat maalesef dev zemê berde em insanî görevê xwe nayînin cî îro de özellikle. û em dibin çima baran nayê. Li vê dunyayê em baş dizanin îflas çi ye? Em baş dizanin kar jî çi ye? Çünkü Rebê alemê îflasê jî karê jî nîşî me daye. İja gelê insana mere balax dide ki li vê dunyayê cana çi biye nazı dostane vesaire xelkî îflas kiriye. Fabrikatör biye îflas kiriye, hatiye sıfırê sekiniye ama xebitiye 3 sal, 5 sal, 10 sal tekrar xwe top kiriye berjor çiye. Peki em axiretê îflas bikin, em ê çav bikin? Vê dünyayê derbas dibe. Bi xweşî, bi rezîltî. Ama axiret derbas nabe gelê insana. Digel ku vê dünyayê derbas dibe û em zanin ki ku em mirokî bin herin jî tevlî wî awa jî em naxwazin ku em îflas bikin. İca gelê insana gotin ka esnafa heye pir li xweşa meriv diçe. Te diçî te dibê filan tişt bi çiqa siyayê dibe bi 6 baxnotayê. Dibe ki em dibin ki ya wallah 6 bihayê bi 5 bidî ez ê bisînim dibe wallahi ku ez bi 5 bidim ez zirar dikim. İca wallahi li qarşılıqa Rebê alemê ku hewqa nimet li me kiriye özellikle
ویز چاقیک ام تیدانه ام رات کن تلفونه ام جی دور را خبر دادن ام الوری تیاره سوار دبن ساعت کی ام چن جی دور her kullu eşya kul dünya heyete soframe çıkar cili hoş hey em khudkin eğer karşılığı vana ku em iro zaman zaman ibadete khura khir ve hasanate khura car cana zam nekin vallahi mi iflas bikin ahirete hani özellikle bir gotuna esnafa kutubiye az bir penca bidim az zarar bikin gerad akle medabe em şura bejin ki vallahi az bir va ibadete her mezar ahirete zarar bikin hani حتى رسول عليه الصلاة والسلام المسجد صحابي الدوراوينه حتى رسول عليه الصلاة والسلام صحابيات برسد بقالي صحابيا مفلس كيه صحابي كتب يا رسول الله كنت تجارته خدا زرار بك مفلس اوه حتى رسول الله دبي ناخر مفلس نه اوه دبي مفلس اوه كي وقت خير و گناي ويل برد ترازيا ميزانه كنت tartmış تكن دكشينن ادجا كو خير خوشي karşılığa günah da kul halkı iftira kiriye ve mal halkı aniye ve zek de halkı av iflas ki am müflis esas de be ewe çünkü ahireti hava indi ta çıkır qadiya ica geli insana ka emre me bu çıkas şkamil malum mülkiye xo binerim bu çıkas he naha em çarhat tütü xoy dikin ام دو یا والله برچینا من گیدیم که گنم بدم و سبب میوان وره مجوانا سرجه بکن برا گوشت دوان داه به ام پس آخره دا بیسلی دکن خودی دکن ام دوین گیدیم ام جه بدن وان امش پینجا وترنر دا پرسه ام چه بدن وانا وی خورد ببنج بو 4 کیلو گوشت ده وره سروان ام بفروشن کار بکن یعنی insana şkam her karşı aynı am aynı ki avha bedin karşı xu و ام لخو بنرن قرموچکه سر چاوی خو بنرن ام الپوره خوی سپی بنرن نه بسقه yani ایجا ام گننه برا گناي ما وره بني الفي دنيا كاس شكين هذا كاسي هلا لا زمان ما يرو دا بدينجي كاس برن هذا كاسي نادر انسان هنا بدين براد المروا والله لو دنيا كاس شكين هذا مروا ام بكن ربي عالم الرحمة خل ما بكه زمان أمزان بكن جي عبادتك أمتكن أمزان بكن صدقة دبن صلوات دبن خير وحسنات دبن روجي سنة دبن خدنا قرآن دبن أمزان بكن جبكن آخرتي إفلاس نكن إفلاسية آخرتي وقراندناوي تنية وانت بمين خير وخشيدا وانت تمام أمانتي خدابن